Rewangeha aşûriya mafê mirovan rêveberiya Xweser bi ser Partiya PYD ve tûmetbar dike bi guhortina dîmografî li parêzgeha Hesekê û bi taybetî piştî yasaya ku Encûmena Zankusaz li parêzgeha Hesekê ragihandî. Dibin navê yasaya birêvebirin û parastina milk û samanên kûçeran û ev yasa jî hemî milkên koçberan dike dibin dest û xizmeta rêveberiya Xweser de. Di daxuyaniyekê de Rewangeha aşûriya mafê mirovan tirsa xwe da diyar kirin ku navçev vale bibe ji pêkhateya aşûrî Mesîhî û cihê wan jî nemîne li parêzgeha Hesekê. Piştî van kar û yasayên ku rêveberiya Xweser dertîne. Rewangeha navborî her wiha amaje bi wê yekê kir ku ev kiryar û yasa dibin sedema nemana baweriyê û xirabûna rewşa navçê, bi taybetî piştî kûçekdarên bi ser Partiya PYD dest bi ser komgeha dibistanên El Emel li Hesekê kirin, ya ku milkiyeta wê vedigere ji pêkhateya Siryanî ya Ortodoksî re û talankirin û dizî ya mal û kenîse û dibistanên li gundê Aşûrî. Ew ê ku dikevin li bakurê Cemê Xabor û dibin desthelata PYD de ye û dibêjin ev kiryar navçeyê berev guhortineke dîmografî vedibin. Rewangeha navborî daxuyaniya xwe bi dûmahî anî bi gazîkirina civaka navdewletî û Encûmena Mafê Mirovan û hemî dezgehên navdewletî yê ku li mafê mirovan dipirsin. Her wiha gaziya xwe digihînin li wan dewletên piştevanî û alîkariya Partiya PYD û rêveberiya wê ya Xweser dike ku PYD van kiryaran rawestîne.